Pirtûka xwendinê. Rûpel 45 dersê çe. Cîraniya Nûjen li Kolanek Berlînê. Êvar baş Apêsado. Tu diçî ku derê? Êvar baş, birazî. Ez diçim malê. Apêsado mala te li qata çendan e? Li qata şeşan e. Navê cîranê te çi ye? Zîmerman. Ne paşnav, pêşnavê wî pirs dikim. Nizanim. Çi karî dike? Nizanim. Çend zarekî wî hene? Kuro bi navê êzda wê jî nizanim. Ev çend sal e hûn cîranê hevin? 15 sal. Lê em hev û du nas nakin. 15 sal û hûn hîn hev û du nas nakin. Mixabin. Baş e, tu paşnavê wî ji ku derê dizanî? Ji zingila derî.